Navê min Şînda Ahmed, endamê Akademî Jineolojî. Yanî ême wek xebatê me jineolojî yanî pêvajoyekî em dikarin bêjin di nava 14 sala de hatiye lidarxistin. Piştî ku serokatî di 2008 de serokatî sosyolojiya azadî de pêşniyar dike. Bi taybet yanî xebatê me hemen hemen di çiya de dest pê bike. Yanî ne hemen di çiya de dest pê kir. Ji bo wê ne jî esas meriv dikare bêje bingeha esasî wek xebatên yanî wek zanista jineolojî xwe bi çiya de birêxistin kir. Piştî wê hanê wek şorişa Rojava dema ku hat lidarxistin di wî demê de yanî wek tu bixwazî nexwazî ji bona şoreşekî bê avakirin heman demê şoreşekî bê zanist nabe. Ji bo wê jî konferansa me ya yekemîn esas li ser şoreşa jin 2018 hat lidarxistin. Piştî wê ne jî me got tanî piştî wî bi demekî niha ku şoreşa jin dema hat lidarxistin zanist hat pêşxistin heman demê pêwîst e ku meriv dem re meyze dikî ku pêwîst e êdî li ser rêbaz rêbazên jineolojî êdî çawa bibe li ser wî esasî hinekî mijar êdî kete vê awayî de hanê êdî ji vir pê de rêbaz çawa bibe ji bo vê ne niha konferansa duyemîn wek hûn jî niha dibînin li ser esasê şiara me zanista jinê jineolojî mesela xwe nûjen dike nûjen dibe. Ji bo wê jî yanî li ser vî esasî êdî rêbazê me pênc rêbaz me hanî esas girtin di vir de li ser wê êna meriv bikarbê daha bêtir mesela êdî artiq li gor wêna çi pêwîstiyekî tê kirin ya da çi pêwîstî bê kirin ya da çi lazim e êdî li ser vê esasî yanî ev nîqaş hatin lidarxistin û heman demê li gor wêna hat meşandin. İşte ji vana jî me got hanî ji van rêbazan jî pênc in. Yek jî me got hanî yek pergala akademiyê jineolojî mesele yek ji vana ye wek naverokê konferansa me. Heman demî ya dî jî mesele mesele rêbazên metodolojî ne. Yani mesela êdî çawa bî bi çi awa bî êdî em êdî rêbazê xwe yên çi dibêjin yanî yê ku bi awayekî daha bêhtir em bikarbin koka wî esas bigirin. Mesela em wek rêbazê xwe em di çanda dayika xwe dewend heman demî em vêna esas dikin yanî nirxê bi hezarê sala em esas digirin. Heman demî wekî dî em wek rêbaz 40 sal ji hereketa me wek hereketê jin em vêna jî weke rêbazekî esas digirin. Heman demî yê dî jî wek tevgerên jinên cîhanê ji bo ku van jî qederekî tekoşîn kiriye û heman demî tekoşînekî wayîn berbiçav ku tê xuyakirin heye. Ji bo vêna jî rêbazê wana jî esas digir. Ya din jî me got hanî ya siyemîn jî derbarên perwerdê de. Niha perwerdê jineolojî bi awayekî astekî de tê meşandin. Hanî wek rê û rêbazê wê heman demî di nava gel de tê dayîn, wek atolya têne meşandin. Yani vana pir xebatekî wisa cûr be cûr wek rêbaz tê meşandin. Ji bo vêna jî esas vir de hanî wek rêbaz dema me de diyar kirin hanî daha bêtir wek nêrîn dema ku zengîn dibe daha bêtir hinekî ew dibe. Ji bo wê jî me ser vî esasî esas wek rêbazî perwerdê çawa bibe ya de em çawa dikin me ser vî esasî ew kiriye. Heman demê yê jî erkê jineolojî mesela di avakirina şoreşa jinê de mesele evana jî wek mijarên serekê ku ji bona konferansa me me vana bi taybet wisa esas girtine. Yê dawî jî ev e heman demê xebatên Rojhilata Navîn û gerdonbûna jineolojî mesele. Di vir de mesele Latîna Amerîkayê yan bêjin Rojhilata Navîn heye heman demî mesela di van xebata yanî di van alanan de em dixwazin mesela xebatên jineolojî daha bêtir firetir bibe. Yani li gor wêna li ser vî esasî em dixwazin wisa hanê xebatê xwe bi şiklê berdewam Berê her tiştî konferansê duyemîn yê jineolojî ez li hemû jina pîroz dikim. Em di demekî wiha de ne ji hemû dema zêdetir pêwîstiyê me bi zanistîkî kûr heye ku karibe cewhera me temsîl bike, xwebûna me temsîl bike. Îro jimarekî qasî mezin jin komî ser hevdû bûne û bi zanistiya jin îro cîhanê dest digirin, civatê dest digirin, jin dest digirin. Bi nasnameyên xweser, bi nasnameyên cewherî ev weke bûyerekî herî girîng niha di vê çaxê de tê jiyankirin. Me wilo dest bigirê belkî daha rasttir bê, daha baştir bê. Heyecanekî mezin di ortamê de heye. Ev heyecana ku heye jî îfada enerjiyekî gelekî mezin dike ku jin wê bê pêşengê avakirina pergalekî nû ji bo vê cîhanê bi rehekî konfederal, bi rehekî komînal, bi rehekî sosyalîst, bi rehekî ku karibê her kesî himêz bike. Hele em ji xwe hemû jî vê pêvajoyê dişopênin ku şerê cîhanê sêyemîn giştiye zirvekî êdî ter û eşk bi hevdû re dişewitêne û ya herî zirarê jê dibînê jin e, ya herî zirarê jê dibînê civak e. Ji bo em karibin bi rastî bibine hêza ku karibê vî agirî vemirînê û alîkê din de jî ji bo em karibin bi zanistî rastiyê demê em dest bigirin, rastiyê jiyanê em dest bigirin, rastiyê azadiyê em dest bigirin, cewhera xwebûna mirov çi jin be çi zilam be rihê civakbûyînê em pêş bixin. Pir girîng e ku li darxistinên vî rengî werin çêkirin û jin bi xwe bi aqlê jin karibe va pirsgirêka dest bigire û karibe çareseriyan pêş bixe. Bêguman ji bo neqşe rêyekî jinî werê dandin encek ev ji xwe bi aqlê jinê werê pêşxistin û ez vê munasebetê jî bi zanyariyekî hem ji vê demê re bi zanyariyekî ji pêwîstiyên xwebûnê re û hebûnê re jî ku bombabaranek îro li ser ve her du nasnama pir pir zêde tê kirin. Bi vê zanistiyê bangewazî xwe li bo hemû jina jî dikim ku li derdorê zanistiya jin kom bibin, xwe tê de kûr bikin û bibin yek ji alîgirê ku em karin vê tevnê daha baştirîn bi hevdû re birêsin ji bo jiyanekî nû, ji bo civatekî nû, ji bo cîhanekî nû û ji bo karakterê jinekî nû carekê dî ez li we jî pîroz dikim û li tevayî hevalê amade ez pîroz dikim û li tevayî jinên ku îro dişopênin û mereqdar in ku îro li vê derê wê ev jin nexşeyekî çawa bidê pêşxistin ez wana jî silav dikim û bêguman ev bi bi em bêjin bi xîtaekî xweparastin gereke em na ji were pêşxistin gereke em vê jî baş bizanibin pêşxistina zanestiya jin Pêşxistina pergala xweparastinê ye. Jinekî zane, jinekî parastiye. Ji ber di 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 xeta me ya xweparastinê de, di felsefa me ya xweparastinê de em wiha dibêjin, qasî te xwe nas kir tu karibî xwe biparêzî. Li vê derê jî îro jin dixwaze pênaseya xwe bike. Di pênaseya rast de ez watedarîkî herî mezin ez dixwazim kêlî bi kêlî va di vê konferansê de ez jiyan bikim û parve bikim ku evna jî erkê me ye. Bi rastî jî îro duyemîn konferansa jineolojî tê lidarxistin li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Çêkirina konferansekî wiha di demekî dîrokî pir hesas û girîng de em derbas dibin. Aloziyên heyî hîn çareser nebûne bi rastî û ev alozî her diçî xwe dubare dike û berfirehtir dike lê pîvanên çareseriyê tê de dernakeve pêş. Ji bo wê jî mirov dikare bêjê jineolojiyê di demeke wiha de ya ku zanîna jin e ku herî zêdetir li ser ronekirina hemî qadên jiyanê Bi taybet jin, civak û jiyanê li ser wê herî zêdetir û hem jî rastkirina têkiliya navberê jin û zilam de ya ku bûye sebebê gelek pirsgirêkên jiyanî ya ku em îro jiyan dikin li ku derê be jî heman demê jî ev destkeftiyên ku me qezenc kirine di şoreşa jin de ji bo ev karibe bike mayende û karibe li ser wê destkeftiyên heyî em karibin hîn xwe ava bikin û em karibin şoreşa xwe misoger bikin. Jineolojî ew çavê ku karibe hemî binirxîne û li gor pirsgirêkên heyî çareseriyên heyî ku karibe dîne û mirov dikare bêje wek pêngaveke zanistî ye û fikrî ye û ronakbîrî ye herî zêdetir derdikeve. Ji bo keşifkirina sirrê jiyanê ji bo hîn zêdetir karibe. Bi rastî jî jiyaneke azad bide avakirin. Lê di vana hemiya de gerek navenda wê de jî jin hebe. Ji ber got em hemî zanin zanistên di dîrokê de çêbûnî tenê di riya zilam de û di destê zilam de. Zilam jî li ser wê xwe ava kir û desthilatdariya xwe da meşandin. Jin hemî qada hatin dûrkirin. Ji bo wê jî mirov dikare bêje hilweşîna civakî ya ku îro em dibînin sebeba wê ev e. Jineolojî wê vê têkiliyê û zanînên hey wê hemî serrastbûnekî bide çêkirin ji bo herikandina jiyanê û azadiyê bi hev re dewam bike û hebûna jin jî tê de misoger be. Lê li kêlek wê jî em dibînin bi qasî ku ev zanabûn ferehtir dibe, mestir dibe jî êrişên li hember jin hîn zêdetir jî mirov dibîne dijwartiya xwe tê meşandin. Yek ku herî zêdetir para xwe ji va êrişa jî digire Bakur Rojhilatê Sûrî ye ku her tim jinên pêşeng, Dayikên me xwedawan û delal û hêja rastî va êrişa tên kirin. Ji bo wê jî mirov dikare ev jî ji ber ku aloziya sîstem e a ku di nav xwe de jiyan dike. Bi rastî jî çiqas êriş eger pêş bikevin jî, çiqas em bêjin siyasetên em bêjin teybet jî bidin meşandin, ji ber ku baweriya jina bi şoreşê heye bi rastî û bi zanîna xwe jî heye. Ji bo wê jî meselan mirov dikare vê bêje yanî Eger gavek vegerandinek an paş de jî nayê kirin. Lê divê em hîn zêdetir di alî zanista xwe de, xwebûna xwe, hebûna xwe em hîn zêdetir karibin li ser xwe bişuxilin, em hîn zêdetir karibin xwe pêş bixin. Bi qasî ku em pêş kevin gavên me yê jiyanê meztir dibin. Bi qasî ku em pêş kevin em jiyana xwe û azadiya xwe û şoreşa xwe dixin misogeriyê.